Ê min jî ez li gund wek dibê min jiyan dikir. Wek min ji te re got ez 26 sala li gundan min jiyan dikir. Û tu hatî bajêr. Ji pişt re ez hatim bajêr ve jiyana gund min didî gelkî xweş bû. Jiyana gund yanî wek dibê xêr hebû. Cîran xêr bi cîran dikir. Tu bi alî cîran biçiya wek malekê bû. Yanî wek dibê fitneyî tune bû, gelacî tune bû heşê we. Yanî giş jiyanek xweş me derbas dikir. Em diçûn pembiya, em diçûn me pûş bi qefla dida hev. Ser bêndera cercere dihatin di eyamê me de cercere heşa ev te dî qantir bi hesp mirov cercerê çê dikir û pûş dihêran. Jiyana xweş me derbas dikir. Serê sibaha me êvarê hevîrê xwe dikir. Sibaha zû şeveqê em radibûn me du tenûrnanê xwe lê dixist. Kovanî dihatin cem me li hêla me pembo diçinîn. Digotin nanê somir. Noxtang me lê dixist nanê tenûrî digot nanê somir. Yanî me jiyanek pir xweş derbas dikir. Ê te kîja gund bû ya dê got çûme kîka? Babilxêrê ew jî alî kîkan bû. Li gundê Babilxêrê ew jî li hêla Til Temir alî kîkan bû. Gundê me jî pir xweş bû û xêr hebû. Yanî ne wek anha, anha tu çiwa bike rehm nemayê, xêr nemayê wek berê nû yek xêra bi hev bike tune yê, rehmê bike tune yê. Îdin tu nema kar a min dibi meselen tu dilê xwe ji hev ji xwe xwe re veke tu ne rasin tê belakirin tê wezandin. Yanî tişkî veşartî nemayê. Yanî jiyana gund te bêhtir jiya bajêr eciban. Jiyana gund min gelkî dieciban. A bajêr jî xweş e û gelkî xweş bû bê be çin e a gundan xweştir dî. Ez hatim bajêr yanî min got bajar e xweş e min xweşbûn dî bes min gelek zehmet bûn jî dît bajêr de. Yanî jiyana gundan min pir xweştir dîtibû. Ne eno ez li gund mezin bûm ne. Jiyana gund min gelkî xweş dîtibû.